Ez Yoxenna Xewşaba Hurmis, xelkê gundê Aqara Çelkê me û şolê min ji biçûkatî ji sala 67 heta vê gavê şolê min şel û şepka dikim. Û gelek cara min ê hêlayê kin wextê zemanê eskeriyê an pêşmergatî min nedikir bes cayê min her wey zivirî min li vî şolê wa kirî. Şolê şel û şevka em ewil car em çîn merezî ji sûkê dikirîn. Merez newekî dibêjinê merez hinde bizin hene nav çûrin. Pûrtê wan nerm e gelek û dirêj e bi kêr şel û şevka tê. Em ji wî dikirîn tînîn mal. Û teslîmî jinka dikin, ew şon û diveçirin û şe dikin û dirêsin. Şolî wextê ez biçûk min ço bû biçûk bû alemê diraçand bes dam elê min raçandinê. Sala 59 bî 60 bî. Bes piştî hingê min şol ez elim tim 67 66 min dêde savî TV şolî min ê kirî. Şolê şel û şevka em ewil car em çîn merezî ji sûkê dikirîn. Merez newekî dibêjinê merez hinde bizin hene nav çûrin. Pûrtê wan nerm e gelek û dirêj e bi kêr şel û şevka tê. Em ji wî dikirîn tînîn mal û teslîmî jinka dikin, ew şon û diveçirin û şe dikin û dirêsin. Şolî wextê ez biçûk min ço bû biçûk bû alemê diraçand bes dam elê min raçandinê. Sala 59 bî 60 bî. Bes piştî hingê min şol ez elim tim 67 66 min dêde savî TV şolî min ê kirî. Gundê me am ev gunde hemî ev şole dikir û gundek dî heye xwarê çelkê dikir û hindek hebî li çeqala dikir û hindek hebî li bazê dikir, hindek hebî li kanîbelavê jî dikirin. Li vê mintiqê me. Vîca mintiqê dî gelek hebûn dikirin Zaxo û Dihokê û Andira hemî dihiya û ma dehiya ew şole dikir. Paşê em dikin pank ev e meqleb dibêjinê. Ev meqleb em pêk dialînin û bistî jî heye em dikîne panga. Xwedê ev new'ê me her eynen vî şiklî tê te kirin. Berê hingê jî hikûmet zaxt li me kiribî li esas memelekî deynabî da şmestînit ev senete. Paşî nacih nebî destê wan da hema hêla. Berê xebdeyê viya li esas kite nesîc yanî memel nesîc wekî memele dî memelê da bo xwe bikit da şmestînit ew firoşit yanî hikûmet. Paşî neşiya ev şolê me yanî ev merezê çûre xwe li ber memelê nagirit, têk vedit, xirab dibit, îlla em stirk dikîn. Heke me stirk dikir memelê de nameşit. Wallah hemî demê salê teqrîben havînê em û biharê em pitir şol dikîn. Û zivistanê jî em şol dikîn xweştir e bo şolî bes bi wextê gelek cara heke baran û tişta bên em muîz bîn ji ber tayînê ji raçandina tayînê wî ji derve. Heke bez baran keftê dê xirab bit ew stirka wî. Ew şol min muteqata wê kir yanî mustemir min nekire. Gelek cara em ê ji vêrê çûne Bexda me li vêrê nedikir. Û em muhacir bîn çûn zemanê ez esker min ev şole nedikir. Me wê teyên Ya ew ê bilind ket û rat ket û tînit dibêjinê Piramasa û yê dî dibêjinê Peşawir rê û Mêkûk jî me yê hey em bêjinê Mekke Mêkûk heye. Û piştî ristinê em hilkîn dikîne pank, piştî panga jî em stirk pê vedîn. Navekî heye xirî dibêjinê stirk yê çiyayê em tînîn, dihêrîn dikîne wekî ar û dikîn wekî hêvîr em pê vedîn. Piştî em pê veda em diraçînîn dikîne tayîn. Wextê em gêl dikîn stirkê pê vedîn û raçînîn ew pîçek zehmettir e û gûr kirin. Ema kirin adî ye nikme ema xweştir e. Wela ew jî pîçek gelek cara wî heye alemê asê diket xirab diket çunkû stirka wî neyê mezbût e. Bes nikmin sanahî ye ew şol. Em seqa dikîn ve. Hema aîle hemî wî şolî ve ye. Yanî jinka min dê şot, dê şekit, dê feçirînit, dê rêsit. Piştîngê careka dî wextê ez raçînim divê du sêkekê ji aîlê gel min bin an cîranekî min bêt harî min bikit. Heta gurkîn wextê gurkirinê jî divê lazim du bin. Wextê em bêxin raçandinê jî divê du an sê bin hosa. 3, 4, 1, 2, 3, 4, خدي أشكال هنا هنا تخت بنفسي هنا مقلم هنا بكر بجي هنا زيتوني هندا سماوي هيا باداي اه، كلاشتي اه، بكر بجي كلاشتي اه، وهي يعني خرمي وهي شين وهي سماوي وهي مرمري أشكال وهي. بله رنگ تکر مثلا شین هر درمان هبی پیچک. بس درمانیت شولت دیسکا بی ما دیزیک تکرن و او شول رنگ تکرن و جارکا دی پشپاز جی او رزگویزه رنگ تکر و رهيت دريجي ما رنگ تکر و نوع گیای جوی هی قرمس ام بیجنه پوی او جی ما قرمس پی رنگ تکر. اف شولێ دوێت بێناتە فرهبت و دوێت عصبی ژ لێ نەبی هەکە تو عصبی بتێ دەستێ تەدا خراپ بت. هەکە نەشۆلێکی گرانە دوت بێژی وەکی عضلاتە و ئان تشتێکی بین فرهد بێت. زەوقاوی مانێ زەکە زەوقتە سەر نەبێت تو نەشێ شۆل بکی. تو نەشێ فەناوی ژی بکی. gelek cara wê heyên şima newekî dê qimajî derêxin hêşma çu cara me nekirî. شل شو نه شرطی جانا. و هی هی که مرکزی وی گلک نرم بید و لا بید او دی گلک خوا گرد. اما هی که مرزی وی پیچک زبر بید زود شکرد. جبر بیری ودکین تینین لیک دین تین کنت آوی دادا نرم بید همه شون. پشتی شوشتن همه اینین صافیه که هیچ در و صافیه. همه لی آلینین و هند آگری بن هلکن کپری تبکین سروی آگری. تا دو کیلاو بچتوی قماشی. وقتی ملیک دم دفاع شداندن همه اینین کلینین. پشتی هم کلینین دینن قوچیدن قالبی اف. بيجني قالب. عند القودشي دين شبكة ديمين كويديات صار بت. بشتي سبيد امي بكين هشكين. Zîrek bî berwazman gelek. Hani bu azmanî jî bu axiftinê gelek zîrektir bû. Tu Kurdî jî boş nizanî. Tu kendek bari dinavê kesek mi tu te çi nedîte? Miroviye wekî dibêjin müşekkil. Piştî wî qumaş xilas bî em bîn an hekê kîş me xwastibit em ê caba wî dîn bila bête şerî şebkê dixwe an em dê bo bîn. Weke celebî wekî meselen me gelek hene ez çim difiroşim Dihokê. Dikandar wê heye Dihokê li Zaxo. Anê tir êzge we hinî bes anê xêlê dî eslê wan bên xwe sêbêrê tê hevala ninya te li me hinî lê. De yalla may xalib yalla ayıp şey. Pênşeş tanna. Yaş me her yê berê me.